تماشاوانên hêja Tifaka Kurdî ku niha HDP jî li ser radweste vê mijarê em dê li gel Cigirê Serokekî Şêyî Partiya Sosyalîsta Kurdistanê Hesan Dağtekin ji Diyarbekirê bigirin dest silav gotekekê Hesan pêvdar HDP Ebru Günay destnîşan dike ku va rojên nêzik HDP dê li gel partiyên Kurdî bi cive dixwaze Tifakek Kurdî ava bike hemû partiyên dinên Kurdî jî xwe nêzîkî HDP bikin wekî PSK hûn vê em bêjin daxuyaniyê yan jî sekna HDP çawa dînar. Belê ana cara ewl ez dixwazim vêya bêjim îtîfaqa Kurdî, îtîfaqa Kurdistanî îtîfaqekî stratejîk e. Bingiyehiya wî jî gelek girîng e û gere stratejîk lêbinêriye. Gotinê HDP her daim bi hewayî tê rojevê bi rastî Ebru xanimê zî Ebru Güney xanimê zî di gotinê xwe da tedê got em îtîfaqê çêkî lê li derdora HDP bên berev. Yani gava di serî da bi vî hewayî tul îtîfaqa Kurdî Kurdistanî binêrî mesafe nayê girtin. Gere dev ji wê nêrînê xwe berê herkes berda. Ew çi ye? Yani bila bê tabiyê min be û ewa hegemoniya cî hewlêk. Ev ye gerem dev jê berdî. Lê îtîfaqa Kurdî heqeten jî pir pêwîst e. Çima? Yani ewa pêşerojê da bû ku hilbijardin tê rojevê nîne. Di Türkiye'de îro nerazîbûnekê herî kûr heye, herî kûr. Buhabûna her tiştî pişta miletê şikestiye. Her wiha Kurdistanî di binê vê zulmê da di car dimînin. Ji bo wî jî ewa rojan da em dijî ku di pêşerojê da gohrandinekê mezin dê li Tirkiye çêbibe. Di nava vê gohrandinê da em Kurd eger bixwazin tesîra wî ser çêkin, eger em bixwazin xwestinê Kurdan bînin rojevê û eger em bixwazin gor xwestinê Kurdan gohrandinê da cî bigirin, hewceyê em di nava xwe da îtîfaqekê rêk û pêk çêkin. Lê em gerek rasteqîn bî û bi rasteqîn tevgerî. Em dizanî ku yani em PSK em dizanî ku di gava nêzik da gohrandina ku çêbibe ji bo pirsa Kurdî çareserkirina pirsa Kurdî esasê xwe da gohrandinekê mezin ra hêjin nehazir e. Yani ji bo ku Kurd ser axo xwe bibin desthilatdar, statûyek dest bikin ew ra nehazir e tu kes. Lê çi bibe gere? Hewceyê ku ev henî gavê rasteqîn, henî gavê ku me sê partiyan eva du sê sale ku hewldaye em dixwazî bînî rojevê û gav bi gav di nava Kurdan da Saziyê Kurdan, Kesayetiyê Kurdan, Partiyê Kurdan da guftûgo bikî û ser wan bihev bikî û bi wî hewayî HDP ji razî bêjî, biçî partiyê din razî bêjî li ser wî hûr bibî. Ew gavê ku em dibêjî acîlin û ji bo ku em rasteqînî aniha ewan tînî rojevê çine, yek ji wan nasnama Kurdî bila bê naskirin divê gohrandina ku di Tirkiyeyê da çê dibe û pêra eger destûr zî bê rojevê ew bê qebûl kirin. Her wiha zimanê Kurdî bibe zimanê perwerde û bibe zimanê di herêmê da fermî. Her wiha xwe rêxistin kirin tu qeyd û bêdniyek li pêşiya wî nebin. Çi navê Kurdî Kurdistanî, çi bo fikr û ramanan. Her wiha yê ku olîne tu astengiyek pêşiya wan nebin ku bêjî xwestinê xwe di cî da bînin. Her wiha Tirkiye ku peymanê ku Tirkiye dibinî da îmzayê wî heye bi her hawayî di Tirkiye da bi cî bê girtin. Em dibêjin em Kurd eger em ser van gavan ser van
خواستنی عاجل به هفکی و طرفی که خورد پیک بینی از باورم دوی گهراندنا کود پیش روژه دا چه ببه امی باشتر تدا رولک بلیزی كي حسن او خالين قوت دست نشان كرن نها بارتيين دروي هدف بجحمو بارتيين كردي الباكوري كردستان داخوازا وان طلباند كن داخوازا وان خالين قوت بخوا نافكر وان داخوازاند كن بولچ الباكوري كردستاني پسك جيد نافده نكاره ناوندك كردي كردستاني ياكو اف خالين كنت بحث كرن لسروان لهفودو بك وببنا فندك جودا يا كردستاني كو هذا بجخوا خوكا بارتيه كي تركيا بنافتك بوچ ناوندك كردستاني لسروان خالام بيكناي وكي بسك نرخاندنا ولسرچيا غافي وهنج بوي ويكين بله آنها tabi tespiti که حیا آنها مخابم ناوندی که واحد چه نبگش خو ام جی و تثبیتی و اوی ام دبینی جبوی مسه پارتیان اوا دو سه ساله دنبا حولک دانه و اب پاندمی نخوشیه پاندمی پشتی بچکی کارمه خباتمه اکانی ویجی تکچو لی ام پارتیا سوسیالیست کردستان پارتیا آزادی کردستانی و تفکر دموکراتیک کردستانی آنها ما دنوا حولك دانه ما دست بكر بكسايتيان را بسازي سويل را و غاف پارتيان را هر وها پیش روجر دا HDP جيتي دا پارتي دن راجي امي دانوستادن بكي از هيويدارم كو ناوندي كي وها چه ببه وك منگو غاوا ناوندي كي وها چه نبه جبو ما كردان پیش روژه دا اف گهراندنا که بی روژه وی ام بخوازی نخوازی بی روژه وی و چاقی ام کرد خواستو که خوی او عاجل جی نکار بی به طرفان را بدی قبول کرن بوی جبو ما براستی جبو ما کردان او یا مانو نمانه تمام پارتی کردان تمام سازی سویل کردان تمام کسایتی کردان ev tiştê ku min henî berêhanî ji ma ziman û cenabê tezî binî wî çizix kir gere herkes xwedî lê derkevê herkes di aliyê xwe da bînê ziman û zorê bide ser tevayê partiyan ku wek me Partiya Sosyalist ya Kurdistan, Partiya Azadiya Kurdistanê û Tevgera Demokratîk Kurdistanê em çawan hatî berhev me behev kir û em ana di nava hewildanê dane gav bi gav ava fire bibe partiyê ku hêjin mayîne di nava viya û derûdora van xalan da di derûdora tu partiyê dana derûdora van xalan da derûdora van îlkan da bên berhev û navendekê xurt rêk û pêk ava bibe û bo xwestikê Kurdan di rojevê da tesîreke mezin çêke. Keke Hesen Nuha hin şirovekar tînin ziman ku li Bakurê Kurdistanê partiyên siyasî ên ku li ser qadê kar dikin ger li ser formatekî platformekê kar bikin ku wekî formata eneke ser li Rojavayê Kurdistanê sedî pêncî nûneratiya siyasî bê sedî pêncî jî kesayetiyên Kurd kesayetiyên serbixwe nivîskar ronakbîr kesên ku di nav civatê de bi bandor yani formatekî wisa li pêşiya tevgera siyasiya Kurd li Bakurê Kurdistanê heye ku li ser tê axaftin. Yani tevra tevr beşi seçenek tin axaftin servan gotu beş tin kirin li tiştî ku cenabê te hanî ziman tiştî ku nexrabe tiştî ku baş e ew e ku navendek em çê bikî çi partî çi saziyê sivî çi kesayetî xwe têda bibînin û rasteqîn xwestinê rasteqîn zî bidin pêşiya xwe gav bi gav bimeşin. Tiştê ku ana em hersî partî me hewil da bi rastî gav bi gav navendekê wiha bo ku em pêk bînî ez hêvîdarim rojê pêş da ji bo viya em ê henîk jî mesafe henîk jî pêşve biçî pêşve bibî.
سپاسیاتت کەم کە حەسەنداتێکین ژ دیاربەکرێت و مەیوانێمە